Ez xortê Kurd im pir bê nav û deng. Wa min hilgirtî bombe û tüfeng. Ez xortê Kurd im pir bê nav û deng. Helbet we hemûyan ev helbest û stran bihîstiye. Mihemed Emîn Boz Erselan gotinên wê nivîsandiye. Mihemed Emîn ku weke çinarê wêjeya kurdî jî tê naskirin, bi nûçeya wefata wî doh em hemû xemgîn hiştin. Ji îro pê ve valahiyeke din di nava wêjeya kurdî de derdikeve holê. Nivîskar, zimanzan û wergêrê kurd Mihemed Emîn Boz Erselan li bajarê Uppsala Swêdê ku 45 sal li wê derê dijiya di xerîbiyê de her li xerîbiyê jî çû ser dilovaniya Xwedê. Boz Erselan bi xebatên xwe yên li ser elifbaya kurdî, ferheng û wergerên xwe di parastin û pêşxistina zimanê şêrîn yê kurdî de roleke giring lîstiye. Zêdetirî 50 berhem jî li pey xwe hiştiye. Cenazeya Çinarê wêjeya kurdî di nava malbatê de hate veşartin. Lê sibe wê şîna wî li heman bajarê ku li wê derê koça dawiyê kir bê gerandin. Sibe şîn dest pê dike. Bêguman piraniya me vî wêjevanî nas dikin. Lê dîsan jî ez dixwazim hinek xalên serekî yên jiyannameya wî ji we re bibêjim ka Mihemed Emîn Boz Erselan kî ye. Ew di sala 1934 an de li navçeya Licê li Ameda Bakurê Kurdistanê hatiye dinyayê. Ew bi perwerdehiya medreseyê ya klasîk mezin bûye. Zimanê tirkî, xwendin û nivîsandin bi hewldanên xwe hîn bûye. Di sala 1956 an de bi ezmûnên ji derve bûye miftî. Lê ji ber berhemên xwe yên rexneyî du caran ji erkê miftîtiyê hatiye dûrxistin. Boz Erselan di sala 1968 de bi weşandina pirtûka Elifbê anku Elifbaya Kurdî di dîroka Tirkiya modêrn de gava yekemîn avêt. Lê ev berhem di roja ku derket hate komkirin û Boz Erselan bi sûcdariya cudaxwaziyê hate girtin. Piştî leşkeriya neçarî ya 12 Adara 1971 careke din tê girtin. Heta sala 1974 an di girtîgehê de dimîne. Di sala 1979 de derbasî Swêdê dibe û li wê derê dijî. Boz Erselan di salên sirgunê de bi rêka weşanxaneya Deng berhemên bingehîn yê wêjeya Kurdî veguheste tîpên Latînî ew ji windabûnê rizgar kirin. Berhemên wî yên herî giring ev in. Elifbê ku sala 1968 derxistiye yekem elifbaya Kurdî ya bi tîpên Latînî ku li Tirkiyê hate çapkirin. Her wiha ferhenga Kurdî-Tirkî di sala 1978 de di qada xwe de yek ji çavkaniyên herî dewlemend û berfireh e. Her wiha berhemekî din bi navê Pirsgirêkên Rojhilat ew di sala 1966 de hate çapkirin ku xebateke dîrokî ye ku bi amaran aborî û civakiya navçeyê dinirxîne. Berhemekî din bi navê Memûzîn ku berhema nemir ya Ehmedê Xanî wergirandiye Tirkî. Şerefname ku wergera berhema Şerefxanê Bedlîsî ye ya li ser dîroka Kurdan. Li gel kovara Jîn û Rojnameya Kurdistan ku weşanên pêşîn yê Kurdî yê serdema Osmanî ji tîpên Aramî veguhestin tîpê Latînî û di pênc cildan de weşandin.